Belê temaşevanên hêja em ê vegerin ser babeta girtina Kolêja Wijeyî jî li bajarê Hesekê ji aliyê rejîma Esed ve ku vê yekê şeş kolêj li bajarê Hesekê ji aliyê rejîma Esed ve têne girtin û tenê Kolêja Mafnasiyê dimîne ew jî ji ber nakokiyên ku di navbera rêveberiya PYD û rêveberiya Zanîngeha Hesekê dirust bûye piştî ku ciwanên şoreşger yên PYD êrîşî kolêjan kirin û hewla vekirina komîn û konfederasyonên xwe li kolêjan kirin ku ev yek bû sedema nakokiyê li ser vê babetê jî li stûdya Arkê me mêvandariya Doktor Mihemed Reşîd Doktorê Zanîngeha Selahedîn kiriye. Doktor tu bi xêr hatî stûdyo. Doktor destpêkê de biryar bû îro civînek li bajarê Hesekê li Kolêja Mafnasiyê di navbera PYD û rejîma Esed de bihata lidarxistin rêveberiya Zanîngeha Firatê ya bi ser rejîma Esed ve ji bo çareserkirina vê kêşeyê lê li ser cih li hev nekirin. Civîn ji bo sibe hate paşxistin lê metirsiya girtina beşê Hesekê bi giştî yê Zanîngeha Feratê heye. Tu wekû diktorekî zanîngehê tu vê yekê çawa dixwînî? Spas. Bi heqîqet zanko tê camia yanî simbilê milet heye. Ana wilo çêbû di vî esrê hanê de yanî zanko ku guh bidinê de ew miletaya tê teqîmkirin zanistiya wî na. Vêca ana mesela kêşe ku dest pê kir û ev mesela yanî peyade tiştekî zor gelek xeter dikin yanî. Yanî yek tişt tişt lê zê bêjim pêşa wê de hermeta camiayê dibê herem camiê nabe yanî tecawiz bê kirin. Evane berê hemû tiştê wextê ku xwestin komînê xwe di hundirê camiayê dikin ev yek tecawiz ji bona herem camiê hat kirin. Piştî wê na yanî zankoyê ku anha Hatin girtin pêşî a bizişkî bû, a zîraa bû, a pizişkê diran bû. Yani zanistî bû. A zanistî bû. Yani bi heqîqet ev tiştana bi dê çi yê ewana wextê ku wilo kirin. Yani yek jê li bîra min tê wextê ku me dixwend li cama be'es bi ezameta xwe hemû seytara ser Sûrî tevî dikir nikarîbû tiştekî hizbiyet ti dilê cama çêke. Bi bin navekî dê dikir rastî îttîhad telebe hebû. Ew bi rastî siyaseta xwe, behsiya bo îdeolojiya xwe hundirê cemaeta çêdikin bî şiwayî. Evane hişkare eynek eynek dibêjin. Wela ez ê komînê çêkim. Baş e Doktor ez neçar im axaftina te bibirim. Em dixwazin tu jî dixwaze û helbet temaşevan jî dixwazin dawî zanyarî bizanibin derbarî bûyerên ku niha li Zanîngeha Hesekê çêdibe. Ji ber vê yekê ez ê biçim cem nûçegihanê ARKê Dara Ebdo ji Hesekê. Dara dema te baş be dawî agahî li cem te çi hene? Derbarî civîna ku biryar bû îro bihata lidarxistin li Koleja Mafnasiyê. Mahabat Xelîl, Berpirsa Belê. Şerê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan li Hesekê. Belê diyar e kêşeyek di peywendiyê de heye. Doktor ez ê vegerim aliyê te ta ew kêşe çareser bibe. Doktor. Te behsa rêzgirtina zanîngehê û herem cami'î dikir. Te digot rejîma Esed bi diktatoriyeta xwe nikarîbû tiştekî hizbî derbasî nava zanîngehê bike. Niha PYD dixwaze komînên xwe li zanîngehê li kolejên zanîngeha Hesekê veke. Baş e mebesta PYD ji vê yekê çi ye? Di demê ezmûnan de ku niha ezmûnên emelî ye. Ê min bi xwe weke siyasetmedar ez lê temaşe dikim ne weke mesela qanûnî. Ez dibînim ev haya tesîdekê di nav rejîm û PYD de. Ew tesîde hanî Beşar Esed berî fitrakê qise dikir got û xiyanetê me re dikin yek. A dîtir ana hencetekê çêdike li aliyê zanistî. Yanî vê ev yanî bi xwe ew rejîm ev mişkile kêşe çêkirî. Yan telîmat dan wana ku wilo bikin, yek jê ji bona yan jî kê ew wilo ji war berdayê hinek ji ji ecêzê xwe hiştin ku ev karê hanê bikin. Ji bona ku ev kesê hanê ana di vê wextê hanê li ber milet bên çavreşkirin. Yek. A dîtir piştî wêna xetwa dua rejîm wê çêbike wê hinceteke bimîne ku wana kê nehêlê. Yanî ev nerîneke min ji siyasî ez tehlîl dikim bibêjim ji kilê hanî. Ema mesela nûçe hat girtin û levdûkirin wana evana tişna ew xîlafatê hanê meseleyê nûçe wan e bi heqîqet li ser wana dimînin. Yanî her du jî bi xwe neheq in. Heqbûneke ez dib ê aliyê rejîmê ku ev kolejê hanî cihê zanistiyê ye. Gerek tesîs û teclîce nebin yanî. Ev a herî bi kurtî ser. Baş doktor em careke din biçin Hesekê vê carê xanim Mehabat Xelîl berpirsa şaxê Hesekê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava li gel min e. Berêz dema te baş be destpêkê de hûna ku rêxistina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan li bajarê Hesekê nerîna we li ser vê yekê çi ye û dawî zanyarî jî çi ne ku tu niha li Hesekê dimîne? Dema te û hemî tavaşavanê te xweş bin mamoste Nalîn. Zor spas. Bi rastî bi ev dema çû di em tev dizanin bi rêveberiya xweser dixwest destê xwe têxe nava kolejê Hesekê de. Di hawilan gelekî komînê xwe tê de ava bike û dema dawî hatin girtin lê dîsa vegeriyan Ji ber gi rêketinek di orta nava di nava rêveberiya Zankoyê Fûrat de û wan çêbû elesas inu her kes tedexulê tê de neke, her du cî tedexulê tê de nekin yanî em in derbasî nava kulliya nebe heta ku karibin kulliye karê xwe bi serbestî bikin û kes nikaribe ti dextê li wan bike. Lê mixabin ev çend rojê talî Di qismek ji ciwanên şoreşger ku xwe kirine bi navê Îttîhad Talebe Demokratî daketine nava kuliyatê ku di bin destê îdara zatî de ne û dibêjin em ê mekatibê xwe vekin û me qerar ji wîzaretê aniye bi vî tiştî yanî em serbest in em mekatibê xwe li kuliyatê di bin destê me divekin wek me wek rejîma Sûrî û em ê her du cî kuliyata birêve bibin. Taban ev tiştaya mustehîl e îdara Camia Fûrat ser lê qebûl bike. Fe Doktor Necm Himêdî Kolejên di bin destê PYD'ê de ne? Yanî PYD wan kolejan birêve dibe yan jî di bin destê Rêveberiya Zanîngeha Feratê de ne? Girtin û Kulliya Zîraa û dûlê de Roja do Kulliya Iqtîsad û Medenî girtin û qerar do dan ku îro Kulliya Adab jî bigirin, yanî her heft kulliyê ge Camîa Fûrat de di bin destê îdara zatî de ana deriyê wan girtîne. Biryar bû ku îro rêveberiya Camîa Fûrat li Kulliya Hiqûq rûnên civînekê li darxin û biryarekê Derheqê van kuliya bidin lê mixabin hîna tiştek ti tesrîhat ji civata wan derneketiye û hîna ti kes nizane bê wê çi dawiya wan be. Baş e mamoste Mehabad di axaftinên xwe de te ameje kir ku ew kolejên ku ciwanên şoreşger derbasî nava wan kolejan bûne di bin destê rêveberiya PYD'ê de ne. Yanî ew kolej PYD'ê birêve dibe yan jî rêveberiya zanîngeha Feratê? Ez dixwazim tu wê yekê zelal bike. Di bin di bin destê wan de ne, menatiqê di bin destê wan de ne eskerî yen. Yana rêveberiya kulliyata her di bin destê rêveberiya Camia Fûrat de ne. Karmendê kulliyata giştik karmendê Camia Fûrat in, ti karmendê wan di nav wan de tune ne. Baş e, ji ber çi te behsa civînê jî kir? Biryar bû îro civînek li Koleja Mafnasiyê bê li darxistin di navbera Rêveberiya Zanîngehê û Rêveberiya PYD'ê de baş e ji ber çi ew civîn nehat lidarxistin? Ne di navbera PYD'ê û wan de û bi navbera Rêveberiya Camia Fûrat bi xwe de wê mesûlînê ruesayê kulliyata rûniştane ya û belkî nû reîsê Camia Fûrat bi xwe bihata bi wan re rûniştaya gi biryarek bidana bê wê ev kulliyatana vebin Wek carê berê ya wê bên girtin ji ber giştegalîk heye û tilab gelkî ji vê bitirsin ku kulliyat gişa bineqilînin dêrê. Ge neqilandin dêrê bi helha yanî di vê haletê de tu kulliye li Hesekê namînin belkî kulliya hiqûq ji ber gi di bin destê rejîmê de yê di cê xwe de bimîne yana kulliyatê din îhtîmalek mezin heye gi gişî biguhêzin dêrê. Baş e, ez dixwazim tu li gel min bimîne. Ez ê vegerim cem mêvanê xwe nî stûdyo, Doktor Mihemed Reşîd. Doktor, te li axaftinên berpirsa Yekitiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava li Hesekê guhdarî kir. Metirsiya girtina zanîngehê mixabin heye. Baş e, ev yek wê çi sûdê bide PYD'ê da ku kêşeyan dirûst dike? Bi heqîqet ev aya wilo tê diyarkirin weke mamoste jî kê behs kir. Tê diyarkirin ku planek heye. Yanî ew planaşkê xwe wê herê serî. Baş e ez ê pirsyarekî bikim. Îmkaniyetê PYD hene ku kuliyakê vekin? Ji ber kuliya yan jî cema meayîrê wê hene. Yanî yek jê wek nimûne. Kulîyak divê bê vekirin li zanîngehê divê heft mamoste hebin muderris yanî sifeta muderris ji wana pênc dektora war hebin. Baş ana Efrîn çi lê hatiye? Pênc kulîye vekirine. Kulîya kehro mekanîk, a zîraa, a bizişk, a adab, a dî wela niza çi ye. Ew zimanê kurdî ye. Te baş e yek dektor li hemî camiyê hemûkê heye. Anha miletê Efrînê misteqbelê va ciwanan nema. Dixwazin ku hûn Cezîrê jî bikin. Yanî ev planaya yan waw rejîmê de yî yan jî kê rejîm ji war gotî hinekê ji rejîmê ji bo tefîl bikin ji bo ku camiek têk here. Ji xêrî wê tişkî tir tune yî. Yanî tu dibêje ev şanoyek e, mesrehîk e? Bi ekîd. Yanî bê bê bêguman. Armanc jê Armanc jê ji bo ku kurd bimînin însanê cahil, nexwendevan, xwendina bala tune be, paşê dizanî heta camiek vedibe yanî sed yanî meayîr gi zor henî. Yek jê biryara wezîrê xwendinê bala. A dîtir serokê zanko dizanî ku li vê dê serokê zanko biryara reîs mesir wizara tê kirin. Li wê dirkê serokê zanko biryara kê vê kirin? Yanî ez nava ne hewcî bêjin wir bê kî ne. Ma ew tişkî meqûl e? Yanî tiştekî ne aqil dikişêne. Bi kêmayî dev siyasetê hemû kêm biqerin. Bes meseleke însanî, meseleke mirovatî. Dev ji van mesela biqerin. Yanî wê ew bi xwe wilo maza ku dest pê kirine bi rastî wilo nema disekinî yanî. Ez wa texmîn dikim. Wê bigihên ser çi? Ser çi esasî? Baş e eger anha rejîm bêjin bê fermo Kulîya hemû ferda teban nadin jî. Îmkaniyatê we tune ku birêve bibin va kulîya te. Demekî planek heyî bê çilo kulîya li Dêra Zorê kulîya hene. Ew tila wa dîsa wê herin û dîs mesela bi zehmet bûn û kêşand bûn. Tê bîra min wextê ku em Şamê bûn li Qamişlo kulîye tune bûn li Hisçayê jî tune bû. Em diçûn Şamê yan Helebê. Zanî me çi eziyet dixwest. Wer hezar kîlometrî her. Yanî gelek yanî bêhtirî cihûdê me weka telebe di riya diçû. Yan ji kê dûrî ehlê xwe yan ji kê mesrûf û yanî elmuhim yanî kêşeyê ku çêdibin tişkî nayên gotin. Vêce bes îro ez dixwazim ser sê prensîpa biştexilim. Prensîpê yekê mesela zanistî, ev dua mirovatî, a siyaseta jî miletî bere biqer ev cemaetê hanî. Yanî de baş e anha di bin navê ciwanên şorişger. Her ew nefsa wanan e, nefsa PYD'yî, nefsa PKK'yî. Baş ew maqûl e, baş e bira hûn cahil in. Min dev ji milet biqerin ku ew ji kê bin cahil. Yanî ev sistêm di aqilê wa de yî. De ka ji min bêje bere çar dektorê xwe yan mamostayê xwe bêre. Ji bo ne tedrîsê bikin. Wek min got wek nimûne a Efrînê. Dixwazin ku li Cezîrê jî bikin û li Efrînê li Hesekê bikin. Eva tişkî bêexlaqî bi heqîqet yanî. Baş Tayî warê e dê. Doktor, ev yek tê wateyê jî ku ev kesên ku niha li Rojavayê Kurdistanê mane, ev keç û gencên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ku niha li zanîngehên Hes li kolejên zanîngeha Hesekê dixwînin, Ev yek tê wateyê ku PYD wisa dike da ku ev miletê mayî jî ji Rojavayê Kurdistanê koçber bibe bi biryareke rejîma Esed. Bi nirîna me tiştê ku hatî kirin zêdebûn belkî nema bibe. Yanî 50% gêncî Kurd derketin derva zêdetir nema yanî nema çê dibe. Ji ber kesî nemayî. Ew ê got çi ji kê wa xuya yarmetî yanî musaedê ehlê xwe dikin, musaedê xwe dikin hemû dikemilînin. Yanî çiqasî rejîm mihawele bike ji xeynî wilo pêvê mesela Kurd ku koçek bibin yanî koçber bibin xasen gênc ez dibînim eva zêdetir nabe yanî. Lê ana tê xwestin ji va partiyê Kurdî bi taybet ê siyasî yanî ser vê mesela hanê. Em ê bên ser çareseriyê. Careke din ez ê biçim Hesekê cem Xanim Mehabad. Hûn wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava we ti hewl kirine ji bo peywendiyê yan jî ji bo gihandina her du aliyan û ji bo dabînkirina çareseriyekê? Mamoste, em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwana bi rastî ti mûntiya me li her du aliya jî tune yî em tedexulê bikin. Tiştê gijmetê em yanî em dihawilîn qeder el îmkan em nêzîkî xwendevanê xwe bin, em karibin alîkarîkê bi xwendevanê xwe re bikin lê em ne karin tewasilê bi hikûmetê re bikin bi rastî bi rejîmê re bikin û ne ew mûntiya me li îdara zatî dibe ge em bi wan rûnên bi taybetî go me dibînin wek terefekî ji enekesê yanî çi bi dest wan derkeve bi me re texsîr nakin bi rastî. Baş e, banga we û daxwaza we çi ye wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava? Em bi hêvî ne ku bi PYD ji van kiryarê xwe vegere û em bi hêvî ne bi bi rastî bi çavê nerînê bi eynil waqe li misteqbelê xwendevanê me binere ji ber ku bi rastî jî ku wilo bibe û kulliyatê me li vê dekê li devera Hesekê bên girtin û ya jî ku bibin Dêrê wê te'da gelkî mezin li xwendevanê me nî kurd be, belkî xwendevanê me yanî ez dibêm 70% nikarin herin dêrê xwendina xwe bikemilînin û nekarin herin kulliyatê Şamê û herin kulliyatê ji dervî Hesekê. Ge em bêjin ge ev xort û qîzê me nî ge ana mane li kulliyata heger ev biryar here belkî ew jî nemînin, ew jî dev ji welat biqerin û derkevin. Em bi hêvî ne ku ev qerar kesê gi lê lê bi xwedî derkevin, karibin tedexul bikin, çi meclisa Silmil Ehlî be, çi kesê dinî gi karibin tesîrê li her du aliya bikin, tedexulê bikin gi vê biryarê bisekinînin û kulliyatê me vegerînin û xwendevanê me li xwendina xwe vegerin. Baş e mamoste Mehbat, te ameje kir hûn wekû Yekîtiya Xwendevanan te got em alîkariya xwendevanan dikin û çi ji destê me bê jî ji bo xwendevanan Em ê bikin, hûn dikarin çi bikin di vê rewşê de? Ge kulliyatê me bên girtin, em ewel kes in em dakevin kolana û em bang kin bi kesê xwedî biryar, em bêjin em dijî van qeraratan e, dibê hûn li wed'ê milet tevdî binerin û li wed'ê xwendevan a bi şekil xas yanî bi taybetî li wed'ê wan binerin, hûn binerin bê di van zerfa de Tilabê me nikarin xwendina xwe ji dervî Hesekê berdewam bikin û wekî din jî yanî em bi hêvî ne me karîba di hundirê kuliyata di zêdî wilo alî xwendevanê xwe kiraya lê mixabin em nikarin tedexul bikin ji dexta her du aliya ser me. Baş e Doktor, çareserî dê çawa be û bang û daxwazê te çi ye? Te dixwest daxwazekê pêşkêşî aliyên siyasî bike. Heqîqet dera bi erebî dibê rubbe darretên nafî'a. Yanî mazal gihaştin vê hedê eziyetê din gelê Kurd. Gelê mintiqê bi tevî ev a nema mesela mayê gelê Kurd. Çi ereb, çi tirk, çi Kurd ewana hemî bi tevî ne. Ji ber ev mesela zanistî ye. Ti eleqetê bi siyasetê tune. Vêca ji bona wilo ez hêvîdar im. Ne ku partî tenê. Hemû kesê ku welatparêz yan mero karibê zanistparêz. Yanî neçin va yanî eger îtîfaqî kirin bi rengekî teslîmî peyade bikin karin gelek tişta bikin. Yek jî dakeve xwepêşandana ayetin neçin medresê Asya û wezîfa partiya ana hatiye di wextekî de yê mesele ne siyasî yê hemî kesî kom bikin yanî dijî vê mesela hanê bisekinin. Yanî gelekî zor esan e. Esanbûna wêna hindamê xwe, hevalê xwe, dostê xwe neçin vê medresa hanê, neçin va zankoyê yanî. Gelekî esan e. Nikarin wa fesil bikin, nikarin ti îcraata ti heqê wa bistînin, ji ber mesela wan hemî ne fermî ye. Heta rejîm. Ti behsa wê yekê dikir dema ku bê radestkirin ji bo PYD'ê. Edî ku. A. Belê. Belê gelek spas Doktor Mihemed Reşîd, Doktorê Zanîngeha Selaheddîn. Her wiha gelekî spas ji bo Mehabat Xelîl, berpirsa Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava, Şaxê Hesekê, bi riya Skype'ê ji bajarê Hesekê tu li gel me bû. Gelekî spas ji bo her du mêvanên me.